guhdarên hêja, qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe û felsefeyê em careke din li pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Murad di bernameyê berê de meqala Dan Scotus kiribû bêka li ser kîjan mijaran sekiniye wî kîjan berhem nivîsîne di dîroka felsefeya xristiyaniyê de giringiya wî çi ye? Piştî Dan Scotus em ê di vê bernameyê de qala kîjan filozofî bikin an kîjan mijarî. Belê sezgîn meqala Don Scotus kiribû û bi John Don Scotus re di dîroka felsefeya serdema navîn de em hatibûn sed sala sêzda. Ku sed sala sêzda di dîroka felsefeya serdema navîn de û di felsefeya xristiyaniyê de sed saleke giring û krîtîk e. Di sed sala sêzda de wek navekî giring Williamê Occam'î derdikeve pêşberî me. Navê wî William e ji ber ku li Brîtanyayê li bajaroka Occamê çêbûye bi navê bajaroka xwe wek Occam tê nasîn, em ê jî navê Occam bikarbînin. Baş e, berî ku em dest bi Occam bikin, dixwazim tiştekî din bipirsim te got sed sala sêzdeha di dîroka felsefeya xristiyaniyê de giring krîtîk e. Sedemên vê çi ne? Dikarî hinek ser vê agahî bidî me Murat? Sed sala sêzda an jî bi taybetî dawiya sed sala sêzda û destpêka sed sala çarda ji bo felsefeya serdema navîn serdemeke krîtîk e. Ji felsefeya serdema navîn qesta me felsefeya Ewropayê ye û bi taybetî felsefeya xristiyaniyê. Di vê serdemê de felsefeya skolastik bi du taybetmendiyan xwe nîşanî me dide. Felsefeya skolastik ji aliyekî ve gihîştiye asla herî bilind. Ji aliyekî din ve jî bi nakokiyên xwe yên hundirîn êdî nikare bi serî derkeve. Sedema van nakokiyan nîqaşên din di nav du çandên cuda dene. Li aliyekî felsefeya Aristoteles, li aliyekî jî teolojiya xristiyaniyê. Wek em zanin felsefeya skolastik wek şaxeke felsefeya xristiyaniyê koka xwe bingeha xwe ji felsefeya Aristoteles girtiye û li ser felsefeya Aristoteles xwe ava kiriye. Felsefeya Aristoteles wek çavkaniyeke giring ji aliyê filozofên xristiyan li gor xristiyaniyê hatibû guhertin. Lê êdî di van sed salên ku em qal dikin de nîqaşên di nav felsefeya Aristoteles û teolojiya xristiyaniyê de zêde dibin. Êdî nikarin di nav rasyonalizma Aristoteles û dogmayên teolojiya xristiyaniyê de li hevanînek çê bikin, wan bi hev re girê bidin. Ev rewş jî ji xwe em ê bibînin wê hêdî dawiya felsefeya skolastik bîne û di dîroka felsefeyê de deriyeke nû li ber me veke. Tu dibêjî dawiya felsefeya skolastik di felsefeyê de deriyekî nû wek got tu qala serdemeke nû dikî ji me re. Ya qal hat ser qalê min got niha ka hela em bixêr serdema navîn biqedînin hîn gelek serdem hene li pêşiya me. Êde baş e, Murat te li ser rewşa sed salên sêzde û çarda hinek agahî dan me ku ev agahî ji bo felsefeya wê demê bêfam kirin, ew ê baş be. Îca em dikarin dest bi Williamê Occam yan jî Occamî bikin, an jî te got tenê Occam. Occam. Ku wilo tê nasîn. Occam kî ye? Di kîjan sala de li ku jiyaye ji kerema xwe minek qala jiyana wî bike, em dest bi mijara xwe bikin. Belê, William Occam di sala 1287 de li Brîtanyayê li bajaroka Occamê çêbûye. Bajaroka Occamê li kîja aliyê Brîtanyayê tu zanî sezgîn? Vallahi Murat nizanim te Avrupa dîtî nizam tu çû wan deraya? Yani wala jî nizam got belkî tu zanibî. Min nedîtîne jî bihîstiye. Li bajaroka Occamê çêbûye di emreke ciwan de ketiye nav tarîqeta Fransîskena li manastırê perwerdehî dîtiye. Piştî perwerdehiya manastırê çûye li zanîngeha Oxfordê perwerdehiya xwe domandiye. Ji ber fikr û nêrînên xwe bi taybetî fikrên li dijî Papa hatiye darizandin û ji ber Papa Reviyayê çûye Xwespatiyê împaratorê
devleta Roma Cermeni piştiviya edi bi tamamî di çavê papayê de wek muhalîfek û wek talûkeyek hatiye dîtin. Hatta di hinek ciya de tê gotin ku hatiye aforoskirin. Heya dawiya emrê xwe li bajarê Munîhê maye û di sala 1347 de ji ber webayê miriye. Ez dibêm wan sala weba nexweşiyeke berbelav û mora xwe jî li dîroka Ewropa jî xistiye. Belê li Ewropayê em bêjin nüfusa Ewropayê nivî zêdetir. Belê. Ji ber webayê mirine wek mirina reş tê nasîn ji xwe. Belê. Murat ez dixwazim ji fikrên Ockam yên li dijî papa devam bikim ji ber kîjan fikrê xwe an rexneyên xwe yên li dijî papatiyê hatiye darizandin û mecbûr mayî bireve. Fikrên Ockam yên li dijî papa an bi tevahî saziya papatiyê rasterast nêrînên wî yên li ser felsefeya siyasetê derdixe pêşberî me. Nêrînên Ockam yên li ser siyasetê herî zêde di berhema diyalogus tem dibînin. Di vê berhemê de Ockam rasterast iktidar û desthilatdariya kilîseyê rexne dike. Li gor Ockam kilîse an papa wek hêzeke ruhanî divê nekeve nav iktidara dinyayê û ji desthilatdariya siyasî dûr bisekine. Yani sînoreke dixe nav kilîse û siyasetê. Ev nêrîn di serdema navîn de em dikarin wek nêrîneke laîk binirxînin. Helbet fikrê laîsîzmê wê demî hîn tune ye. Yani wek têgeh wek nehatî binavkirin yan jî Belê. em bêjin wek torî nehatî danî. Lê tiştê Ockam dibêje rasterast ew cudahiya kilîse û siyasetê rasterast qala laîsîzmê dike û tîne bîra mirov. Ockam di felsefeya siyasetê de qala viyana gel dike. Yani viyana gel wek çavkaniya desthilatdariyê nîşan dide. Dibêje desthilatdarî divê di destê rêveberiyeke siyasî de be û ev rêveberî jî ji bo gel başiyeke hevpar ava bike. Yani hêza desthilatdariyê ji destê kilîseyê digire, ji otorîteyeke ruhanî digire û dide destê desthilatdariyeke siyasî. Ji ber van nêrînên xwe ji aliyê papa tê darizandin û mecbûr dimîne bireve. Yani birastî jî li gor wê demê qala fikrên barkêş kiriye hem laîsîzm hem desthilatdariyek bi destê gel hatiye avakirin li gor şert û mercê wê demê birastî jî fikrên pêşketîne. Belê hem fikrên pêşketîne hem jî fikrên talûkene li gor wê demê. Lê bi saya van fikran êdî dawiya felsefeya skolastik tê û dûre serdemeke nû serdema modern dest pê dike. Ana tiştê Ockam li vir dibêje em piranî di felsefeya modern de dibînin ku di felsefeya modern de êdî em ê bibînin ku hêza kilîseyê kêm dibe kilîse hêza xwe wenda dike hêdî em dikarin bêjin ku destpêka van tiştan jî fikrên van fikrên Ockam in. Li ser felsefeya siyasetê tenavê berhema diyalogus got Murat wekî din kîjan berhemên wê hene? Berhemên Ockam em dikarin bi sê beşa ji hev veqetînin dabeş bikin. Berhemên li ser mantiqê, yên li ser teolojiyê û yên li ser siyasetê. Ji van beşan dixwazim çend berhemên girîng wek mînak bidim. Berhema Summa Logica li ser mantiqê ye. Di vê berhemê de wateya têgehan struktura proposition'a bi awayeke sistematik hatiye nirxandin. Berhema Quodlibita Septem li ser teolojiyê ye. Wateya wî heft mijarên bi nîqaş e. Yani viya li ser ew ye. Berhevkirina dersên wî yên li ser teolojiyê ye, yên li Oxfordê daye. û me navî gotibû ji xwe diyalogus li ser siyasetê ye û li ser felsefeya siyasetê ye. Nêrînên wî yên li ser kilîse, desthilatdarî, dewlet divê berhemê de cî digirin. Li ser berhemên Ockam dixwazim tiştek bêjim. Ev berhem ji alî naverok, mijar û ji alî şiklî ve xwediyê taybetmendiyên felsefeya skolastik in. Lê ji aliyê fikrî ve em dibînin ku Ockam gelek caran di van berheman de sînorê felsefeya skolastik şikandiye û rê li ber fikrên nû vekiriye. Bi taybetî berhema wî ya Summa Logica di qada mantiqê de berhemeke girîng e.
Murad felsefeya Hristiyaniyê de têkiliya di navbera aqil û îman ya jî felsefe û dîn gelek caran derket pêşberî me di mijarên berê de di qeydên me berê de gelek filozofan li ser vê mijarê fikrên cuda pêşkêş kiribûn me di bernameyên berê de qalavan kiribûn. Okam li ser vê têkiliya dîn û felsefeyê çi dibêje? Di nav wan de têkiliyeke çawa ava dike? Belê têkiliya di navbera dîn û felsefeyê de an aqil û îmanê de di felsefeya serdema navîn de mijareke giring e. Hem di felsefeya Hristiyaniyê de hem jî em ê qal bikin di felsefeya İslamê de hatiye nirxandin û şîrovekirin. Di filozofên ku me di bernameyên berê de qal kirin, hinek filozof dixwastin têkiliyek di navan de ava bikin, hinek teolojiyê jî felsefeyê bilindtir didîtin. Nêrînên okam yên li ser vê mijarê di nav fikr û nêrînên filozofên berî xwe de wek fikrên herî radîqal tên qebûl kirin. Wek mînak Thomas Aquinas di gelek filozofên din dixwastin di nav aqil û îmanê de li hevanînek çêbikin, hevsengiyek ava bikin û felsefeyê wek xizmetkarê teolojiyê nîşan bidin. Lê okam di nav van her du qadan de sînorek ava dike. Li gor okam mirov nikare bi aqil bigîje hakîqeta Xwedê, nikare bi aqil bigîje zanîna Xwedê. Hakîqeta Xwedê an hakîqetên teolojîk wek hêmanên metafîzik tenê birêya wahî û îmanê dikarin bên fehm kirin. Çimkî li gor okam di nav zanîna teolojîk û zanîna felsefî de sînorên xurt hene. Ev sînorên okam datîne dûre rê li ber pêşketina zanistê û zanînên zanistî jî vedike. Dikare vê piçekî veke, yani çawa rê li ber pêşketina zanistê vedike? Ana bi sînora ku okam di nav teolojî û felsefeyê de danîtiye, bandora teolojiyê ji ser felsefeyê û zanînê radibe. Bi vî awayî felsefe û zanîn zanist jî em dikarin nav de bijmêrin, ji bandora teolojiyê dûr qadeke serbixwe ava dikin. Yani bi veqetandina teolojî û felsefeyê du qadên xweser derdikevin pêşberî me. Ev qadên xweser jî di nav xwe de êdî bê bandora hêmanên cuda, bê bandora hêmanên metafîzik pêş vedikevin û rê li ber pêşketina zanîn û felsefeyê vedike ev rewş. Baş, ev sînorê ku okam di nav teolojî û felsefeyê de datîne, di felsefeya okam de çawa xwe nîşanî me dide Murat? Yani gelo em karin bêjin okam ji ber ku teolojî û felsefeyê ji ev cuda kiriye, bêtir li ser felsefeyê sekiniye, yan teolojiyê di felsefeya xwe de bikar neaniye, cih nedaye wê? Sînor û veqetandina ku okam di nav teolojî û felsefeyê de ava kiriye, tenê du beşan ve qadên cuda û serbixwe nîşanî me dide. Yani okam nabêje dev jî yekî berdin bêtir li ser yêdin bisekinin. Mînak teolojî û felsefeyê ji hev vediqetîne, lê di nêrînên wî yên li ser ahlaqê de em bingeheke teolojîk dibînin. Yani her du jî belê ji hev vediqetîne, lê çavê xwe li yekî nagire, an bêtir li ser yekê din nasekine. Me qala ahlaqê kir, di nêrînên wî yên ser ahlaqê de me got em bingeheke teolojîk dibînin. Her çi qas di tevgerên ahlaqî de qala azadiyê bike jî teolojiyê bi temamî ji nav meselê dernaxe. Li gor okam başî û xerabî girêdayî viyana Xwedê ye. Eger Xwedê tevgerek wek baş qebûl kiribe ew baş e, eger qedexe kiribe jî ew xerab e. Li gor okam li hemberî van qaîdeyên îlahî berpirsyariya mirovan hene. Mirov mecbûr e van qaîdeyan qebûl bike û li gor başû û xerabiya îlahî tev bigere, lê di vê rewşê de qala azadiya mirov jî dike. Mirov bi awayeke azad berpirsariyê qebûl dikin, an jî nakin. Yani di felsefe ahlaqê de du hêzin sereke nîşanî me dide, yek viyana Xwedê, yek jî berpirsariya mirovan. Dixwazim werim Murat ser mijarek edin di nav berhemê okam de te qala berhemên wî yên li ser mantiqê jî kir û te got berhema wî ya suma lojîka ji bo mantiqê berhemeke giring e. Okam di beşa mantiqê de bi kîjan nêrînê xwe derdikeve pêşî?
Rast okam o bihurgulî ser beşa mantıqı sekiniye lê dixwaziyam ya bêlim bernameyekê din sezgîn gava qala mantıqî bikim divê qala epistemolojî û ontolojiya wî jî bikim yani mijareke dirêje باشه em bêlim bernameyekê din ji bo ji hev veneqete Tamam. wê çêtir bibe. شو قهوه مجي هندك ما يرو و چاغه راست هم بهلم برا ببینه برنامه کدن Belê baş e ku bi qehweyê me sînor daniye yana dawî li pirsên te dirêj nayîn maşallah. مثلا فنجانی خو مزنتر بکنم چه بکنم Yani ya belê divê em fincana biguherînin û gedê mihellê jî divê em hinek terbiye bikin ji dengê wan em nikarin qeyd bikin. havini derkevin der ve normal باشه تمام ام خاطر گوداری خو ام کارم بخوازم مراد Belê em niha xatir bixwazin û di beşekê din de em dîsa qala okam bikin niha em karin xatir bixwazin. می بردام بکن مجاره اوکم گودارین هجا حتی برنامه کدن ببینن دناف خیر و خوشیه ده Guhdarên hêja heya bernameyekê din bimînin di xweşiyê de bê qehe û felsefe nemînin. Bi xatirê we. بخاطر و قهوه و فلسفه